Heval pişt min gundê Girka li devera Berwarî Bala. Şivêdî li derdorî demjimêr sê şevê firokeyên cengî yên Tirkiya 11 rokê li derdorî evî gundî dayîne. Bi zanîn çi zerar û ziyan dûyfxwe re hêlayne û hevlatiyên evî gundî çawa rîdana şivêdî vediguhêzin. Şivê dil demjimêr du 20 xulekî nîva şevê bû cara yekê li dorên 11 bomban li dewroberê gundê Girka dan. Helbete tirseke mezin dev gundiya peyda kir. Ji ber wê çendê ku pirç ku û seçmêt wan bomba ser gundî de hatin, gelek pencer şikandin, gundî neşin heta spêdê binvin. Hin ji berkên wan roketa di nava gundî de ketîne û hin ji gundnişînan dibêjin, Di navbera me û wan berkên roketa tenê çend metrek bûyne û ta ku spêdê jî hemî xelkê gundî ji tirsa bûrdûmanê nenivistîne. Ziyan gelek gihandiye yanî gundiya bû nimûne wek pencer wek mala min pencer çi pencer nehêlane pence û saçmêdana tata nav gundê ya wî car hîvîdarên cihê peywendîdar vê çendê berçav wergirin çunkî ev gunde jî heker wisa bî dihêne çol vekirin. Ziyan gihaştinê wek bîstan û rez û baxa bîstan yê sotîn û ziyana gihaştiyê. Gundî jî ke saçma û çitoyên tune nav gundî jî ziyana gihaştiyê qata tîndî hewî dergeh û pencerê şikandîn û ziyana gihandiyê. Wekî dijî biçîk û erzayel gelek Tirs bû çêbû nenivistim şevê. Ji encama bordûmana firokên Tirkiya li şeva borî ziyan bi çend gundên derdorî wî cihê bordûmanê re gihandîne. Wekû gundê Girka û Qumriyê û Xişxaşa û Birîvka û tirs jî li dev hewlatiyên wan gunda peyda kirîne. Niyat Wiremarî NRT, Gundê Girka li devera Berwarî Bala ser bi nahiya Kanîmasê.